Diyarbekir bajarekî qedîm ê ku bi hezaran sal in li bakurê Mezopotamyayê ji gelek şaristaniyan re mazûvantî kiriye. Li gelek olan, li mensûbên gelek çandan xwedî derketiye. Li tanişta bajêr baxçeyên Hevselê ku li her du alên robarê Dîclê weke piştîneke kes xuya dikin û sûrên dîrokî yên xwe li hawîrdora bajêr pêçayî di lîsteya mîrateya çandî ya cîhanê ya UNESCOyê de ne. Û mirov li vê bajarê bi hezaran sal in her sibe bi heman coşê, bi heman kelecanê dest bi rojê dikin. Çandên cuda, olên cuda, zimanên cuda xweşiyeke hevpar pêk anîne. Belkî jî sirra mezin a li dû lezeta mezin a di xwarinan de têkilhebûna tecrûbeyên van çandên cuda yên di heman mitfaxê de ye. Werin em hemû bi hev re vê mitfaxa dewlemend a Diyarbekirê nas bikin. Taştê danekî taybet e li Diyarbekirê. Pastirmeya taybetmendî Diyarbekirê pastirmeya Şirdanê. Mirtoxeya ku bi qelandina arvan, rûn û xwê tê çêkirin. Zehter, panîra helandî yê vegirtî. Û piştî taştê jî ji lezetên herêmê yên bêhempa qehwe kizwan in. Ciger kebab. Di restoranên cazîbedar de, di salonên cîgeran an di dezgehên kolanan de. Bi kurtasî mimkun e mirov li her dera bajêr rastî vê lezetê were. Li gel vê, weke kevneşopeke bajêr serê sibê zû xwarina ciger kebabê çûb cuda ye. Lezeteke cuda ya goştê li Diyarbekirê heye. Dema goştên ajalan ên ji xwezaya wê dewlemend xwedî dibin û destên hunerwer ên aşpêjan tên ba hev, lezetên bêhempa derdikevin holê. Li Diyarbekirê em ê ji amadekirin û çêkirina goşt fehm bikin ku wê ev xwarin xwarineka çiqas taybet be. Wek mînak, di danê nîvro an êvaran de li Diyarbekirê hûn gava hema li deriyê malekê xin, mimkûn e hûn li wê malê rastî xwarinên taybetmendî Diyarbekirê yên wek qeliya bêokî, kutilek, kîbebûmbar, meftûne, tas kebaba ku jê re kebaba sukre jî tê gotin, hilorîk û saç tewayê werin. Hûn ê bêhna dolmeyên pir xweş ên bi goşt, ji îsot û balêcanên hişkirî hatine çêkirin ji berî ku bikevin malê, ji kolanê hilînin. An eger mêvan wê were malê divê îlle kalek hebe. Tehma vê xwarina bêhempa ya ku ji parsûyê berxê tê amadekirin gelek cuda ye. Baş e lê şorbe? Şorbe li Diyarbekirê carinan li sifrê li gel xwarina sereke, carinan jî bi tena serê xwe tê xwarin. Şorbeya pepikan a li ser agirê ne gur a demeka dirêj tê pijandin û ji şorbeyên din ên taybetmendî Diyarbekirê, mehîr, danok, şîraniyên ku divê îlle piştî xwarinan bên xwarin, qedayîfa badayî ya bi gûz a Diyarbekirê ya nav û dengê wê li her derê belav bûyî, bi hatina bahev a qedayîfa tawo tawo, rûnê nivîşk, Gûz û şerbetê. Ha ev lezeta fewqulade derdikeve holê. Û şîraniyên din ên navdar ên Diyarbekirê. Şîraniya Nûriye ya bi şîr. Şîraniya Zingila. Helawa êrd. Xurmeya Karmaxê. Li Diyarbekirê amadekirina xwarinan, pêkanîna lezetên xweş ên bi daneheva çandî ya hezaran salî hunereke ku her mal, her şexs bi îhtimam hewl dide ye. Sifra bi bereket a Diyarbekirê ji hemû mêvanên xwe re vekiriye. Hûn jî kerem nakin. Belê temaşewanê ezîz û kemîmanê hêjan. Hûn bi xêr hatin bernama me nû. Ez birê we Mehmet Şah Bîngol ji kîlera şîr û şekir, tam û lezeta selav ji we re. Belê hûn jî dizanin ku em kurmanc, kurd, em mîvanperwer in. Wan mêvanê me ne ser çava û ser sera hatin. Em ê li vir tiştê xweş çê bikin, em ê çê bikin û em ê pey pey bikin. Hûn mala xwe birûnên binivîsin. Em me nagerînin, me aciz nakin. Em îro çi çê dikin? Em îro kundir çê dikin. Şêranekî kundira çê dikin. Kundira tek me dibêje kundir kena meriva tê kundir domlik işte navê wan isane. Û li berê jî Em ê aliyê ji Diyarbekir, Şewaqê aliyê Urfayê ciyer dixwin. Em ê ciyerekî bi îşlik çê bikin. Îşlik dibêje ya gewnek yaxî. Em ê îşlikê bi rûn serê çê bikin. Xwedê hez ke em ê sax pê bikin. Pêşî ez dest pê kim, dest bi kîlera şova kîlerê bikim. Pêşî ez ocaxa xwe vêxim. Hinekî Hinekî pirincê xwe ez hinekî pirinc dênim ser ser serê agir hê ku ew bibe. Bixwaşi heta ku em karê dinê dikin. Pirincê xwe danî vê derê. Îja ez ê ez ê dest bi Şêranî bikim, şêraniya kundir kekik jê re çê bikim. Pêşî sê hev hêkê mirîşka. Sê hev hêkê mirîşka. Hêkê şamiyê jê yî hêkê mirîşka yî. Sê hev hêkê mirîşka. O tevê şûşekî şekirê hûr. Şekirê hûr me wî jî vala kiriye. O tevê şûşekî şîrê bizin û mî û bizin û çêlek û û çi be. O şîşekî şîr me xistiye. Ez ê parikî vî vê gavê tevê hev xim, tew tevê hev xim, tevê hev xim, nava hev xim. Paşê rûnê zeytûna. Şûşekî vala kim. Ez ê dîsa jî tev tevê hev xim, tev tevê hev xim. Ji alîkî ve jî birincê min dipije. Îja rêzê de, di rêzê de, rêzê de çi heye? Di rêzê de ar, du şûşe ar, du şûşe avê. Ça me şûşekî goşt şîr, şûşekî rûn ji te re bêjim ê dinê çi bû? Şûşekî aş hend tevê hêk. Em ê vana û du şûşe jî ar vala kim. Paşê paketekî arê perçiklandin kabartme tozî bêjin. Hinekî jî vanilya ez davê mê. Hinekî jî vanilya davê mê û ez ê dîsa tevê hev xim. Nawe hev Min van tavê hev xist lê ez jî dixwazim tişkî bivêjim tişkî bivêjim. Ez nava gelek şêraniya da ne sa muhalebî tiştê bi şîr nava hevîra vîrê şêraniya de qasê misqalekî qasê misqalekî xoy davimê. Qasê misqalekî pir hindik. Pir hindik davinê. Ez xwe jî min avêt nava şêraniyê, kekê şêraniyê. Evet. Îja ez dîsa tev tevê hev xim xwe jî bi xwe re bi hev re li hev xim. Çiqa xweşik bû. Hevîrî akî. Îja ez ê wî ça bikim? Ez ê wî têxim çitikî akî. Lê wan dixwazin Hûn dixwazin têxin tepsîkî jî ew jî dibe. Hûn çakî dixwazin destê ve de çi hebe hûn dikarin gora wî çê bikin. Ez ê awekê lê bela bikim û ez ê wî ça bikim bavêjim firinê 150, 160 derecê de 150, 160 derecê de nêzê 25 deqe dipije û dibêjim xatirê te kekê min. Pîvazê teze nû û derotî dibêjin gihayî nevala. Û li vir jî çayê li vir jî li vir jî ji viyanê re dibêjin îşlik. A viyanê îşlik e. Îşlikê ku me li xwe dikin ne jî viyan îşlikê ciyer e ev bêjim. Em wana bi rêz bi rêz bînim. Li vir behîf aviya behîf e. Behîfê bê qalik. Ê bi qalik jî yanê bê qalik e. Ew behîf e. Em yan tiriyê çivîka yê, me ji çivîka dizî hinekî çivîk me ew kir jêstan. Ev ya jî dibêjin yava Mersîmî lê min dikare mewûj mewûj jî xweş dibe ji gora vê re mewûj jî baş e. Dikare mewûj jî têxinê. O li vir çi heye? Em ma jî bi yek yek bêjim yek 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 zû zû bînim. Ez vana têxim rêzê. Heta ku pîvaz hûr hûr dikim. Hinekî qasê nîv şûşê çay rûnê zetûn qasê sê kevçî. Rûn jî me xistiye. Û pîvaz Dîsa pîvazê min li vir e, pîvazê min li vir e. Ez te hez dikim pîvazê xwe. Ez pîvazê xwe hez dikim. Ya wana min ez pîvaz hez nakim, pîvaz ji min hez nake, ji pîvaz jî hez dikim, pîvaz ji min hez dike. Û ji vera bêjim ez ê îja pêşî ez pîvazê xwe hûr bikim lê heyka min hûr nekirî ez ya qalikî vala kim viranî. Akî akî hûr bikim. Na qalikî radikim. Spî dikim. Îja van qalikî ana dîsa dibêjim derman e. Ji xwe re pîvaz bi saxî rim bişon û paşê bikelînin ava vî bixwin. Şevaqa li Amedê li Amedê şevaqa xurinî bi bi ciyer dikin. Xurinî bi ciyer dikin şevaqa. Belê ew jî xilas bavêjim. Ez jî bavêjim vê derê. Îja binî vî vêxim. Îja gur vêxist min. Ew li min re bikele. Ez dixwazim çîrokek ji ser ciyer bêjim, ser piş. Rokî mamostekî hewîye, xwandivan wî hewîye di oxila vî de, mekteba vî de. Ji xwandivan de re, hewa zarokê biçûk re her yekî re gotî yê tu mezin bibî tê çi karî bikî? Her yekî re tişkî gotî. Û Yekî gotî ez mezin ez ê bibim doktor, yekî gotî ez ê bibim mihendis, yekî gotî ez ê bibim öğretmen. Ji nava wan yekî gotî ez dibim ciyercî, ez mezin dibim ciyercî. Ya gotî ça ciyercî? Her milet sax dibêjin, zaro sax dibêjin. Yek dibêje ez dibêjim Doktor mihendis tu dibêjî ez dibim ciyercî. Na ez divê dibim ciyercî ez xwe dixwazim. Wan ji me re bêjim wext derbas dibe 15 sal 20 sal derbas dibe. Rokî rojekî dinihêrin ew mamosteyê vî kurikiyê ku dibe ciyercî. Birê de çi vî laqa wî tê. Divê tu çanî başî çi dikî, duruma te çan e, kêf û helê te çan e. Serê ez sohbet dikim divê tu çi karî dikî? Yê divê ez bûm ciyercî. Divê Walla divê te te zarok jî te got ez bûm ciyercî, got tu bû ciyercî. Lê got nava nava xwendevanê min va got belkî ew 27 xwendevanê min Got ew çi gotin, heyalê wan çi bû? Nava van de heyalê xwe te tenikê hanî cî. Tenikê û ciyerciyê dilê nebû tiştikî. Îja ciyer çêkir ew hat bîra min. Ez wî bêjim dixwazim. Pîvazê min jî keliya, ha pijiya, qeliya. Îja ez ê fişa jî bavêjimê. Di ber de rem bijînim. Qasê ji xwe zû pijî zanin. Qasê çend deqeyî, 15 deqe, 10 deqe, 15 deqe şûnda ew ê hişî wî were serê wî. Ez ê bavim wî. Bira ew li ber ji xwe re pijî hêdî hêdî bira li wê pijî ew ya ji dêne amiranê bira ew jî nekeve. Heta ku ew dipijî ez ê wana jî hûr bikim. Em wana rin hûr bikim hinekî dinê jî deh û sê hebê dinê jî hûr bikim. Wana pîvazê hêşîn. Ew hinekî jî mextenûs bavimê dixwazim. Ji alîkî ve pirincê min jî dipije li vir. Evî jî bêjim alîkî ve pirinc dipije. Û pirinc û pirinc bipije ez ê van tev tevê hev xim. Vay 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 ciyera binêr. Ew bira hinekî pije ez ê hinekî binê ji pije mexdonosê xwe ez ê hûr kim. Û ez Kekê xwe jî binihêrim, kekê me jî indî bijiya. Ciğer hinek me jî bihejînim, bihejînim. O ji alîkî ve ez ê li pirincê xwe jî hilînim jî. Lê anha min got ez viyanê bigivêşim, ava wî bigivêşim. Ez ê avayê bigivêşim lê avayê nerêjim miranê, avayê germ e. Pêşî birêjim miranê. Eynî vî çeşîtî. Çima ku ava vira avayê germ e ku têkeve vê derê Boriya dihelîne. Ez ê hinekê ji av ser da bikim. Min hinekê leymon leymon min givaştiyê tama ew kovî jî rengî jî spî bû. Xweş bû. Ez ê vî jî hilînim. Ez ê vî jî bavêjim nava vî. Vî jî avêtiyê. Ez ê vî jî dênim ra. Ev ê vî jî dênim ra. Ez ê îca ça bikim? Dîsa nava hev xim. Adana, Urfa, quzi şîş, tewp şîş, tawuk şîş, ciğer şîş, ciğer şîş. Ew jî dibire. Maydanoz, ava maydanoz hûn zanin. Pir tişkî derman e. Gihayê vala, avyanê gihayê navala ye. Hûn dikarin vî gihayê navala jî tevê maxdanos, hinekî tarçin bavêjinê, hinekî leymûn bavêjinê vî sa xweş. Û em ê hinekî cehtirî, cehtirî, ez ê hinekî cehtirî bavêjimê, cehtirî. Hinekî cehtirî bavêm, hinekî kîmyon bavêjimê. Ji xwe bê xwe. Bi rastî xoy pir ne baş e. Heta ku ji me verê em xoy hindik bavê nava tişta. Bi îsotê sor ê tûj avêtiye û tevî îsotê reş. Û vana jî em ê vana vana jî tê xinviranê. Ez ê hinek din ê ji li hev xim. Xweş xweş li hev xim. Tarîkî din ê jî li hev xim. Heylo. Tamayê binêr. Rengî eynî vîna ku tamayê xweş xuyê. Akî wewlê binêr ya. Em ê ji hinekî jê bixwin ewse. Ew jî evî jî evî jî evî jî xilas kirine. Îja ez ê hinekî a tiriyê çivîka me çivîka hanî hinekî tirikê çivîka o beîf hinekî beîf davê min navê. O li vir jî dibêjin yava Mersimê o ji ji viyanê tine vijî win dikarin tiriyê Şkirî mewûc. Îje ez bi îşlik me got çi ciyerê îşlik e. Îje ez ê hinekî bi yek bi yek îşlik îşlik çê bikim. Hinekî rûn pir hindekî rûn têxim binî. Binî vî. Îje ez ê îşlik çêkim. Parîkî sar ve rind dibe lê wextê me hewqa pir ew înî ez ê hemû tev tevê hev xim. Îja îja ez ê tevê hev bixim, wana tevê hev bixim. Xweşik xweşik bikim. Ciyer. Ciyer akî jî tê xwarin, hema bê îştik jî tê xwarin, bê rûnê îştik jî tê xwarin. Lê ew sakî ye. Rastî ji bo wî em jî sakî çêdikin. Îja em ê îştikê xwe jî vekin. Îştikê min li ku derê ye? Ew yanî ew yê îştikê min ew yê îştikê ciyer e. Ez ê akî hinekî têxim navê. Hinekî têxim navê. Hinekî hinekî hinekî. O ez ê hemû li hev lûr bikim. Xweşik xweşik li hev lûr bikim. O o o akî. Akî akî hê ku venebûyê. Venave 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 venave. O akî dênim ra. O hevkî dinê jî. Hevkî dinê jî. Îstikî. Hanê jî vekim. Dîsa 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 ez ê hundirî dije bikim. Tê de pirinc jeyî xweş dibe. Dîsa eynî wisakî çaka bûn berek digirin eynî sakî ez akî bilind kim. Akî xweşik xweşik dîsa çê bikim ya jî dêvlim ranê ya jî ja bikim. Vay. Ay çiqa xweşik bûye. Ev ya jî hakî dêne avranî. Hevkî dinê çê bikin, hevkî dinê çê bikin, hevkî dinê. Ha ya jî dije bikim. Ciğer sa xweş ez naxwazim ku di vir de qe bibîne ha. Sax dixwazim hemû Hemû lûr bikim li hevdû bipijîne û em bixwin. Îja ez ê hêk hêkek zer hêkê zer ewana jî bilind kim. Wana jî dênim vî goşa hanê û hêkek zer. Ez wisa texmîn dikim hêkek ji me re bes e. Hêka xwe jî hûr kim. Yê jî firçê min e. Ez ê hêkê jî hûr bikim. Hêka me jî li vir e. Û ez ê hêkê jî rind li hev xim û serê xim. Kî rind bi hêkê serê xim. Îja ku min wî serê jî xist, hew min binî jî paqij kir û kamera nebîne. Îja îja ez jî ez jî wî qul bikim. Tarîkî qul bikin. Çima ku tê de ew nebîne. Zanin hava nestî bistîne ku hindirî jî bijirin. Sox bijî. Akî sox qul dikim. Dikarin derzikî jî nê dikarin tiştekî akî jî pelikek akî jî. Ew ya ew xilas bû. Ez ê vî bavêjim firinê. Vî bavêjim firinê zû zû bikim. 170 180 derece de 25 deqe 20 deqe ev ê çê bibe. 180 min kir 180 bira li vê pije. Kek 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 şêranî şêraniya me heye. Şêranî şêranî Şîrêlê şîrêlê şîrê da temamê. Îca ez ê vî jî ez ê vî jê bikim pêşî. Pêşî dixwazim vî şejê bikim dixim di ciya. Kane kêra min kêra min jî li vir e. Pêşî akî bigirim. Navê de navê de akî rind jê bikim. Min vî şejê kir jî. Vî şejê kir. Îja ez ê Tiştekî xweşik tênim binî vî. Tiştekî xweşik dênim binî vî. Akî dênim viranê. Kekê me jî li vir e. Ew jî li vir e. Anha. Pêk pêşî min kundir pijand. Çakî pijand ez dixwazim Vî jî ji ber avêjim. Ev yanê kundirê me yî. Kundir. Domlek kundir. Kundir ahakî nîşan bidim. Kundir pêşî êvarê em bêjin û şeveqê kundir çêdikin, şêranekî kundir çêdikin. Neyse bêjin. Êvarê Têxin nava şekir, av nexinê. Şekir tenikê bira sê çar saet û dikarin şevekî bira nava bira nava şekir de şekir bikişînin. Ji xwe şekir sax dibe av. Bû şeveq. Ji xwe şekirê sax heliyeyê. Îca ça dikin? Dênin ser ocax, dênin ser tivikê, dênin ser sobê û qasê nîv saetî sax dipije. Qasî 45 deqe, nîv saetî ew ê sax bipije. Îca ez ê hinekî akî têxim pûre, nava hev xim ser û binî hev bikim. Ez ê vî jî çê bikim akî. Kundirê me jî hinek pê ame. Îca min li hev xist. Îca ez ê bikişînim. Aviya ji dênim î goşa hanê. Îca di rêzê de rêzê de rêzê de çêyî. Ez ê têxim nava kek. Nava kek kim. Ji alîkî vê de ciyer dipije. Wekî hinekî ez dixwazim Jekim kundirê xwe. Akî rend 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 rêxim. O hezê hinekî krem krem şantî ji lêxim dê heskir. Pêşiya krem şantî Kakil. Kakilê bela kim pêşiya wî. Hinek kakil, hinekî jî na, hinekî, hinekî jî pir, hinekî jî pir, hinekî jî pir. Kakilê xwe jî lê bela kir. Hinekî jî findix. Lê bela dikim. O heta ku ez anha ji bûyî vî ji bûyî vî ez ê krem şantî çêbikim. Krem şantî jî lêxim. Yanî ez dênim wî goşa hanê, av yanê dênim viranê. Û ez ê ji xwe re sahnekî biçûk bibînim. Ez ê yanê bibînim. Quşxanekî biçûk min dît. Îja. Pakêtek şantî, krem şantî dibêjin. O tevê şûşekî şîr. Ez ê ît tevê hev bixim. Lorî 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 lora minî. Dengî pir derket min got ez ji parkî deng derxim. Ew jî xilas îja. Ez ê îja dîsa jî krem şantî, krem şantî, krem şantî, krem şantî serê xim. Ez ê krem şantî jî serê xim zû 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 bikim. Ez jî aciz nekim. Lê rind bela bikim. Belê. Me kundir û gûz. Kundir, gûz, findiq jî kiriyê. Îja em dîsa jî yanê jî dênin serê. Yan jî min danî ser vî. Îja ez ê hinekî dinê jî akê lêxim. Îja ez ê dîsa jî hinekî akê ser vî xim. Akê rind serê dixim. Îja di rêzê de çi rêzê de rêzê de dîsa kundirê me heye. Ez ê wan kundira dîsa dizekimê. Kundir yanî kundirê ê şêranî. Ew kundirê xwe rind bijînin û kekik çêdikin. Kekik tişta min da ji xwe tarîfî wî. Tê de şîr heye, rûn heye, ar heye. Û ez ê viyanê jî akî bi yek bi yek bi yek çê bikim. Kundirê xwe jî çê bikim. Lê bigerînim. Kundirê xweşik. Dîsa fetilînim. Ez ê akî hêdî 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 lê bigerînim. Lê bigerînim, bigerînim, bigerînim. Dîsa jî nava vî jî. Vî jî xelas kir îja ez ê kokil bavêjim. Kokil bavêjim serî. Îja kokilê xwe jî rê wê serî. Kakila, kakila. Herin kakila. Kakilê xwe jî avêt serê. Îja ez ê hinekî fistix îja bavêjim serî. Kuro bû paste. Kundirikê xweş bû. Îja ez ê akî dîsa rêz bikim. Û hinekî fistixê ez tam nava vê xem. Kundirê me jî xelas bû. Kundirê me viyanê yê. Hûn êvarê mîvanê me tê hûn dixwazin ji xwe re vakî çê bikin. Vay! Duman bîn lê bînekî pir xweş. Bînekî pir xweşik pir xweşik. Bînekî pir xweşik. Ciğer hundirê vî de akî ew baharat. Aviyê baharatê ku tê de yî. Ez firnax bigirim dixwazim zû zû firnax bigirim. Ez bîra nekim naxwazim ku bîra kim. Em îşe jêkin. Em îşe jêkin ji ka çakî bûyî. Ay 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 ay. Ez ê hekî nê jî awakî lêxim. Pir xweşik û xweşik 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 xweşik. Yanî çiqa xweşik bûyî. O dixwazin em çend pel nane jî bavêjin. Çima tê de nane tune bû. Nane tê de tune bû. Belkî bînik ji xwe bînik xweş jî tê nane jî bavêjinê daha xweş. Belê, temaşevanê hêja, devînvanê hêja, temaşevanê ezîz. Bernama me îro xilas bû. Hûn bibînin kêfxweşî mala we ava û vê gavê xwe tirê vedibêjim. Hûn wî birê xwe bîr nekin. Hûn bizanibin ku evî birê we hêviya we yê. Vê gavê dibêjim xatirê ve. Roj pir baş, pir xweşik ve roja ve û emrê ve, xatirê ve û xatirê ve dibêjim. Roj baş.